Mamosta Karwan hestê hunerî yê çawa ye? Bêjin hem yê guhdarê dikê hem yê stranê dibêjî. Em karin bêjin bi rastî her însanek û hestê wî cuda ne. Belê. Em karin bêjin mesela hinek însan hene taybet em bêjin stranên şoreşê guhdar dikin. Hestê wan ew in, hestê wan ê şoreşê ne, hestê wan ê gelê wan in. Em karin bêjin hinek însan jî hene hestê ciwan e, hestê evîndarî ne. Her însanek em karin bêjin hestê wî bi rastî ji hev cuda ye. Belê. Belê. Ax û welat çiqasî girîng e. Em bêjin taybet hunermend. Hunermend bê wê axê, bê wê welatî karê karê xwe yê huneriyê bikê. Rast e, em bêjin axa însan, welatê însan bi rastî jî em karin bêjin wesfa wê nayê kirin. Însanekî bêjin bê welat be, bê ax be, em karin bêjin bê nazname, bê hewî ye. Însanekî dûrî axa xwe bê, em karin bêjin Ruhê wî namîne, hez namîne. Dibe însanek cuda dûrî axa xwe. Ji ber wê jî bi rastî jî tiştekî wek axa însan nîne. Însan ser axa xwe ve. Belê, yanî nav civaka xwe de bê. Nav civaka xwe de, nav axa xwe de bê zêdetir xwe azad û em bikarin bêjin rehet jî hîs dikin. Belê, hem ew stranê heke tên gotin, yanî ax û welatê wî nebê stran jî nayê çêkirin. Belê. Belê em li straneka dê guhdar bikin kerem ke. Niha jî stranek ji bo pêşengê civaka Êzidî Şehîd Mam Seîd em bikin diyarî bo hemû pêşengan. Kerem. Ey şehîdê azadiyê hevalê Seîd, ey dilsozê xaka pîroz Mêrxas û Egîd. Ey şehîdê azadiyê hevalê Seîd, ey dilsozê xaka pîroz Mêrxas û Egîd. Te bi xwîna xwe xemlan şingala rengîn, te şîn kir dara jiyanê çand eşq û evîn. Tu bûyî pêşengê şoreşa.